Heyva Sor ya Kurdî li bajarê Dirbêsiyê navendek ku derman û alavên tenduristî belav dike û ew bi xwe girêdayî rêxistina Heyva Sor ya Cîhanî. Di vê dawiyê kemyonek alîkariyên tenduristî ji Bakurê Kurdistanê hatiye Heyva Sor ya Dirbêsiyê. Endamê Heyva Sor Ednan Erebo ji me re dide xuyakirin ku kemyon bi çi alav pêk tên û bi çi awayî wê bên belavkirin. Şehne ji me re hat di bêtir Sirîlakê hefadin hinek cil in ê ji bo her du aliya ji bo zaroka û ê keç û xorta derman in. Derman ê dil in, ê sikerî ne, ê iltîhabatan e. Li gor ku tişteyek ji me re hatî em ê belav bikin bes ê nexweşiyê sikerî û ê dil ê reb û ev jêr dê emrad mizmîne ê nexweşiyê herdem yanî wê bê dermana bikar bînin. Ewana em ê ji wan re Bîtaqa çêkin, bîtaqa hene herê ku mehê carekê bê dermanê xwe bibe. Taban mecanî, bê muqabil û bêtir em ê bihewlînin. Ev cara vê telê me ji wan got tiştêk ji me re lazim dibe, em ê ji wan lîstakê çêkin got tişt nabin. Li gor lîsteyê ji me re bişînin. Yanî hêdî hêdî karê me wek dê pêş dikeve. Tiştê kêm li cem em zanin çi ji milet re lazim e, em wana lîsta ji wan re çêdikin dişînin ji li gor wê lîstê ji me re vedigerînin. Taban ne ji me tenê re yî, heyvê sor neh navend in li bajara dibe neh perçe ji barî wî dermaneke kêm bikeve ew hindik be ew zû xilas bi jî ji ber ku ne em tenê ne û gelek derman ev sê çar car derin aliyê Kobanê alîkarî hebin di wê de derbas bin wek dibe ew ji me bi hacetir in û bêtir ê wan pêdiviya wan pê heyîn. Cîhan Cewzat ew jî endama Heyva Sor ji me re diyar dike bernamê wan î alîkariyan çilo ye. Karê me yî vira derman gorî wesfê tînin tiştê cem me hebe em didin. Tiştê tune nebe em ji xwe em ji wan dibêjin tune ye. Muaqîn niha cem me gihaşt jimara wan sed û bi carna zêdetir yanî gorî navê neh pê dihesin tên disecilînin û gorî tiştê ji me re tê em didin wan. Bêtir hefat tên carê din ji me re cil hatibû me dan wan. Sirêlakî gorî êg yanî ji wan lazim dibe em tiştê wilo didin bes kursî lazim dibin kursî cem me tune ye. Di rewşa niha gelek nexweş dermanê wan peyda nabin. Heyva Sor dibêje em ê piraniya wan peyda bikin û li nexweşa belav bikin. Gelo ew ê Heyva Sor karibe her dem pêdeviyê nexweşa pêk bînin an na? Li Heyva Sor ya bajarê Dirbêsiyê ji bo Radyo Dengê Zelal Gulnaz Hisên.